Eva bûye demeke û dengoya avakirina rêveberiekî nû li Rojhilata Çemê Firatê hatiye holê û tê gotin ku eger heye Amerîka serpirêştiya wê rêveberiyê bike. Lê piştî encamdana lotkeya çaralî li Stenbolê di navbera serokên Rûsya, Almanya, Fransa û Tirkiye de. Topxaneyên Tirkî gundewarên bajarê Kobanê kirine armanc û hevkêş ber ve aloziyê ve çû. Li ser dawîn pêşhateyên Rojhilatê Çemê Firatê û avakirina rêveberiyekî Kurdî, bi serpirêştiya Amerîka û armanckirina gund û gundewarên Kobanê ji aliyê Tirkiye ve. Serkirde û rewşenbîrên Kurd şîrove ji van pêşhateyan re kirin û gotin ku metirsiyekî mezin li ser Rojhilatê Çemê Firatê heye. Di çarçoveya beşdarî di bername Civat de, Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku Tirkiye û Îran li dijî her kêyan û rêveberiyekî Kurdî ne. Eger were avakirin û eger Amerîka bixwaze kar bû awayekî erînî xizmeta doza Kurdî bike û Rûsya tu caran li dijî doza Kurdî ranewestaye. Lê vê carê helwesta Rûsya tu hêvî li ser nayêne girêdan û ev êrişa Tirkiye ciha dilnerehetiye. Her wiha Diktor Ridwan Badînî mamosta li zanîngeha Salaheddîn li Hewlêrê got ku ji ber Kurdan nikarîbû peywendiyên xwe li gel welatên Zilhêz bihêz bikin, her wiha Kurdan nikarîbûn doza Kurdî bi awayekî erînî bi welatên Zilhêz bidine naskirin. Di roja îro de tu asûyên zelal derbarê doza Kurdî nehatîne xuyakirin û roj bi roj ber ve xirabbûnê ve diçe. û ji aliyê xwe ve Mustefa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji Arkêra ragihand ku eger hemahingî rast e di navbera Tirkiye û rejima Esed de nebe, eger heye ku hemahingî navbera her du aliyan de di rêya Rûsya ve were durustkirin û da zanîn ku eger Tirkiye golopa kesk ji welatên Zilhêz wernegirtibe, Tirkiye nikare êrişî navçeyên Kurdî bike û eşkere kir ku eger heye êrişa Tirkiye ber firehtir bibe û bajarê Qamişlo jî bigire.